Li berxwedanvanê zîndana me pîroz be. Li her çar parçeyên Kurdistanê pîroz be. Li şervanê di çeperên şer de pîroz be. Li dayîk û bavên şehîda pîroz be. Li Efrîna rengîn pîroz be. Newroza pêncemîn ya şoreşa exlaqî em li we pîroz dikin. Bi navê we yek bi yek ji herêma Ferat, ji navenda qada berxwedanê, ji Kobanê em Newroza pêncemîn li Rêber Apo pîroz dikin, her wiha em silavê we û pîrozbahiyê ji bo Bakur re dikin. Ji bo gelê Başûr re dikin. Rojhilat em Newroza wan pîroz dikin û piştgiriya xwe ji bo wan diyar dikin. Ji bo şoreşa jin ku heta rojên îroj li dar e. Bi berî hezar salan bi pêşengtiya kal û bavên me, bi pêşengtiya medên kurdî, Bi pêşengtiya civaka exlaqî gelên Rojhilata Navîn yeketiya xwe diyar kirin li hemberî zordariyê, li hemberî împeratoriya en zordar di Rojhilata Navîn de serkeftina xwe bi dest xistin, azadiya xwe bi dest xistin. Çiqasa mîzolojîk be wê berxwedan û çakûçê Kawayê Hesinkar wê ji bûyî me mene be, wê ji bûyî me çand be, wê ji bûyî me dîrok be, wê ji bûyî me serfirazî û azadî be, ji bûyî me wê Kawayê Hesinkar wê pêşenga me be. Heta ku em azadiya gelê Kurdistanê bi dest xwe dixin, her wiha heta ku em hemû gelên Rojhilata Navîn azad dikin. Milkê mirovahiyê bi giştî, wateya Newrozê em ê bikin milkê hemû gelên Rojhilata Navîn bi giştî. Apo azad bikin û dagirkeriyê têk bibin. Bi vê sloganê em ê Newroza 2023 pîroz bikin. Ji ber ku di dîrokê de jî di kesayeta Kawayê Hesinkar li hemberî zilmê serî rakir, gelê Rojhilata Navîn azad kir. netewand. Her tim ji bona jiyaneke azad, her tim ji bona jiyaneke bi romet, ji bona gelê xwe azad jiyan bike, bi romet jiyan bike 24 sal li pey xwe hiştin. Kesek nizane ku di girava Îmralî de çi tê jiyan kirin. Lê Rêber Apo got, Heger ku çi qasa li min qedexe bikin jî maberî gelê min heye, maberî şervanên min hene, maberî welatê min heye, maberî mirovahiyê ye, maberî Rojhilata Navîn ya erdingariya wê ji bona hemî mirovan e, ez ê ber xwe bidime. Ez ê serî neqewînime. Ez ê bêlînim ku girava Îmraliyê bikim dibistan. Hemî şervanan di vê dibistanê de perwerde bikim. Kobanê pîroz dikin. Ji bo wê Newroze malbata Şehîd Andok hatiye. Malbata Şehîd Andok malbateke Alman e. Şehîd Andok wek şervaneke Alman, wek şervaneke enternasyonalîst berê xwe da Rojava. Li Rojava li hemberî çeteyên DAIŞ û li hemberî dagirkeriya Tirk şer kiriye. Di sala 2019 di şerê Serê Kaniyê de gihişt asta şehadetê. Şehîd Andok îspat kiriye ku Şoreşa Rojava û fikrê Rêbertî doza mirovatiyê ye. Îro dayika Şehîd Andok hazir e û dixwaze çend gotin li gelê Rojava bike. Guten Tag, Volk von Rojava. Ich bin es nicht gewohnt, vor so vielen Leuten zu sprechen und bin sehr, sehr aufgeregt. Deswegen mache ich es auch nur ganz kurz. Wir Eltern von Şehîd Andok möchten euch sagen, dass wir sehr glücklich sind, hier bei euch sein zu dürfen. Und ich wünsche euch ein, wir wünschen euch ein ganz tolles Newroz. Dibêje em wek malbata Şehîd Andok em li hemû gelê Kobanê Newroz pîroz dikin. Em pir kêfxweş in em hatin vir roja we nas bikin cihê ku kurê me şer kiriye û em bi hemû malbatên şehîdan kurê me zindî hîs dikin. Em spasî.